Jêdera herî sereke ji dahatê xelkê Dêrikê û gundê dor û berê wê çandinî ye. Piştî jivistanek têrbaran berhem ne gor hêviya bû. Di egera nebûna pêtiviyên herî sereke wekû tovê bijarde yan semad lê pirsgirêkên din wekû dûrbûna navendên pêşwaziya berhemê îsal, zehmetiyên rê û nebûna pala evê girê hişkê hişktir dike û biryarê jî winda dike. Ême ti biryar nîne nisbê ji me re, ji îdara me re em îstîlam û teslîma genim bikin. Weka par hatiye heddandin her du merkezê reîsî Curmiz û Serwê bikirin her du sawame elesas her du sawame jî bikirin ku ew bikirin gelekî baş e. Sawmeya Qamişlo û ya ne hemal hemal weke berê hene. Ne tirimbêl weke berê hene. Yekî 10 çualî, 15 çualî, 20 çualî wî hebe nayên 50 çualî wî hat çêna nikarê. Divê divê hemlekî bêrên û ser dikelifê. Ji yan hemlek bê yan divê bidê ticara ew ticarî jî te dîmane divê fêda xwe jê bikê. Her karek amadekarî jê re peywist e. Cotyar li pergalê kevin divegerin ta berhemê îsal bi cî bikin. Tevî soza vegerandina nirxê çuwala jî heye lê bawerî jî tune ye. Çuwal peyda kirina wê hebin bes giran in lê bes ew giranbûnî jî wê sera wana exleb wê vegerê. Semad û guhpêdan ew jî kêm bûye. Semad ji xwe îşî binî nîne. Semadat bike ya hebî ya wereqî bû ew ya wereqî jî te dît hemû kes weke miho nake divê di gor merahile her ya. Mêrxas û lehengê ketî rojeva rojane yê bi navê dolar destwerdanê li nirxê berhemê çandinê jî dike. Dolar ketiye tê de ew ê tadelê kiriye. Meselen berê me me bi nîv me hesêb dikir genimê me bi nîv dolarê bû. Ê niha tu hesêb bikî bibe sed wereqe jî nabê dibe 600. Yanî niha zêdeyî 600 yê dolar e her yê felahe dixisirê. Diyar e rewşa jiyana xelkê Sûrî di hemû wara de bi şûnde vegere. Çawa hiş bi şûnde diçe, wiha di warê çandiniyê de jî. Pale eger hebin, Divê dasê xwe tûj bikin, qeynaxê xwe wergirin, bêndera hêviya bi melhêbê xwe li ber bayê bifirînin û li benda bayê azadiyê bimînin. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.